Ji dema destpêkirina hevpeymaniya navdewletî operasyonên xwe di Sûriyê de ji beriya 4 sal û nîvan û taweke îro bêhtirî 15,000 kes bûne qurbanî di ber êrişên wê de li deverên cuda cuda li Sûriyê. Rawangeha Sûriya Mafê Mirovan raportek derbarê operasyonên leşkerî yên hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê belav kir û têde êrişên wê li ser welatiyên sivîl û milkên wan eşkere kir û daxuya kirin ku te piştî ragihandina wê ji navbirina rêxistina Daişa teror li dawîn cihê wê li Rojhilatê Firatê lê êrişên hevpeymaniyê hîn berdewam in. Rawangehê da zanîn ku hevpeymaniyê hejmarê komkujî encam dane û bi Daişê ve ew komkujiyî girê dane û teke zikir ku ji 23 Eylûna 2014 ta 23 Nîsana vê salê 13,665 kes hatin kuştin. Di nav wan de 3,822 kes welatiyên Sûrî yên sivîl bûn. Di nav wan de 972 zarok û 711 jin jî hebûn. Rawangeha Sûriya Mafê Mirovan her wiha da zanîn ku piştî armançkirina hevpeymaniyê ji gundekî re ku 64 welatiyên sivîl hatine kuştin û tanha çarenivîsa 19 kesî din nediyar e. Her wiha 63 kes di nav wan de 12 zarok hebûn. Di operasyoneka hevpeymaniyê de li devera Ettoxar li gundewarê min bi cihatin kuştin. Her wiha 64 kes li gundewarê bajarê Kobaniyê Kurdistana Sûriyê jî hatine kuştin. Tevî ragihandina hevpeymaniya navdewletî û aliyên bi ser ve ji navbirina rêxistina Daişa terorîst ji Sûriyê bigiştî û tanha êrişên wê li ser deverên sivîl berdewam in bi hinceta armançkirina çekdarên Daişê.